Ev nûçe ji bo xortan, xortên ku dixwazin bizewicin û qelenê wan tune yanî pere li cem wan tune ne xebereke baş e. Qelenê bûkan her çiqas weke berê zêde nemabe jî lê hîn li hinek navçeyên Kurdistanê ji ber buhabûna qelen gelek xort nikarin bizewicin. Mesele ne tenê qelen e. Bi ser qelen de zêr heye, pereyên apê hene, yên metê hene, bira ye, xwişk e, dotmam e, girtina malê ye, mesrefê dawetê ye, bi dehan tiştên din dikevin ser hev, hemû dibin barekî giran li ser milê kê, milê zava. Ji ber wê yekê jî xelk ji zewacê ditirse. Yanî zewac li ser xortekî li Rojavayê Kurdistanê di navbera 5 heta 10,000 dolar dibe maliyet. Lê ji bo ku ew tirs nemîne û adeta qelen rabe, bavekî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Hesekê bi navê Îbrahîm Elo qelenê du keçên xwe dike 2000 lêreyên Sûrî. Yanî her yek ji wan bi 1000 lêre ye, yanî kêmî dolarekî. Îbrahîm Elo yê 47 salî ku bi xwe karmendê hikûmetê ye, hikûmeta Sûrî, ji Rûdawê re got armanca wî ew e ku bavên din jî keçên xwe bi qelenekî zêde nedin zewicandin. Piştre êdî birayê wî jî bi heman şêweyî keça xwe da mêr. Ev jî dîmenên wê dawetê ne yan jî wê qelenbirînê ne ku Îbrahîm Elo keça xwe her du keçên xwe dan. Her yek bi 1000 lêreyên Sûrî.